Paytexta dilê me Amed bajarekî dîrokî û qedîm e. Ji şaristaniyê û gelan re malovanî kiriye. Kevir, kanî, hewş, avahî û sûkên wê tên ziman û şahidiya vê dewlemendiyê dikin. Di her quncikekî wî de Qetî tiştekî mirov metel bihêle heye. Mirov ji wan tiştan dê derdixe ku tovên wan bi baweriyên hezar salan ve girêdayî ne. Çendekî berî vê em li Amedê di şaneşînekê de rûniştîbûn û di dûwarê şaneşînê de du şerbik dardakirîbûn. Amedî ji van re dibêjin cêr û kûzik jî. Ez ku bi şerbikan re mijûl bûm ji haziran çêtir nebe, Newrozê cîranê me yî ji Licê derbarê dîrok û rew resma şerbikan de tiştên balkêş parîve kir. Hostayê şerbikan sedsalan berê Ermenî, Suryanî û Cûhî bûne. Mixabin bi komkujiya Êrmeniyan, Şerê Cîhanê yê Duyemîn, baca giran, avabûna dewleta Cihûyan wisa kiriye ku ew kesên hosta herî dawî di salên 1950 î de ji Amedê koçber bûne. Dezge û dikanên xwe jî ji çiraxên xwe yên Kurd re hiştine. Ji wan hostayan yek û yê herî dawî jî Menderesê Şewêşê apê Newroz bûye. Ew vê hustatiyê li ber destê hustayên xwe yên Ermenî, Kejê û Îbê hîn bûye. Di dawiya dawîn de dema ku ew jî ji Amedê bar dikin, dezge û dikanên xwe ya taxa Mînareya Çarling ji Menderesê çiraxê xwe yê bi bext re dihêlin. Ew jî heya dawiya salên heştêyî vî karî berdewam dike. Dema ku ji dest de dikeve, ji malbatê kes pê re mijûl nabe û li Amedê ev hunera wenda dibe. Çêkirina şerbikan sebir û hustatiyeke mezin dixwaze. Xaliya sore taybet di cihekî tavê nabîne de bi avê tê hasilandin. Ji bo tirş be demekê bi wî halî tê hiştin û bi serê siba bi xoya kevir tê xodan. Dû re ew herî li ser dezgehên bi lingan tên zivirandin, bi dest û hunera hustayên xwe şekil digirin û dibin şerbik, cêr, kûs. Ev pêşiyê çend saetan li ber tavê pey re di ocaxan de tên ziwakirin û li gorî xastekan bi boyaxên xwezayî û taybet tên boyaxkirin. Ev şerbik ese ji bo avê tên bikaranîn. Ava wan sar e û dema ku av tê de dimîne tema wê bêhtir xweş dibe. Ya ku derbarê van şerbikan de herî bala min kişand rew resmeke cuda bû û ez pey wê rewresmê ketim. Ya ku derê vê rewresmê jî ji min re vekir gotinên Birangê Newroz bû. Wî ku got, taybetî jî ji berî eydiyan gelek zêde şerbik dihatin çêkirin û sedema wê kêm hindik parve kir. Dû re min berê xwe da mala dayika Nazê. Dayika Nazê bi xwe jî li gorî wê rew resmê tevgeriyabû. Li gorî gotina dayika Nazê, jinên zarên wan hêj hûr dimirin, bi salan ji berî eydiyan van şerbikan distênin. Kanfêt, êmîşê işk an jî avê dikinê, sêvekê jî didin ser devê wê, dibin goristanê û ji zarokan belav dikin. Dema ku bi tenê av tê de be, ser re pera didin destê zarokan. Hinek şerbikan dixemilînin, moriyan bi bazinê stiyê wê ve girê didin. Dayika Nazê jî ji Licê bû. Ji salan berê bar kiribûn hatibûn taxa Fîskayayê. Dayikê got, Dema ez zar bûm jî li ba me ev şerbikan belav dikin. Zarokekî wê jî di heftsaliya xwe de dimire. Ew jî du sala wisa şerbik distîne, dadigire, dibe goristanê û dide destê zarokan. Li gorî baweriya ku dayikê got, dema ku mirov di ser pira siratê re derbas dibe, pir germ e. Asîman tê û qatê heftan de disekine. Ji germê mêjiyê mirov dihele, hir dişe ber lingê mirov. Îja ew zarokên bi piçûk û bêguneh mirîne, avê dixin wan şerbikan, tînin pêşiya dê û bavên xwe. Ji ber vê baweriyê her roja Erefatê ew jinên ku zarokên wan bi piçûkatiyê de mirine, wan şerbikan distînin, dadigirin û pê zarokan şa dikin ku bila zarokên wan jî di roja heşr û neşrê de rabin bên pêşiya wan û wan şa bikin. Disa bawerî ew e ku dê û bav sêbiyên xwe nas nakin ji ber ku pir çûk mirine lê ew zarok dê û bavên xwe nas dikin. Di roja heş û neşrê de bi wî şerbikî avê tînin pêşiya wan. Di wê baweriyê de me ku ev rewresma ji mîtolojiya êzdiyatiyê de bi şahidê bin cêrê ve girêdayî ye. Ew jî xêr bila bimîne careke.